Ji Radyoya Dengê Gel ji bernameya Hilbijartin Aktuel roj baş were gudarên hêja îro 12 Adarê 2024 e ez jiyan evîn em bi were ne. Gudarên hêja ji hilbijartinên xwecihî yên 31 Adarê re tenê 19 roj man. Xebatên dem Partî bi hemû gurehiya xwe berdewam dikin. Îro di Hilbijartin Aktuel de wê namzetên Hevşaredariya Navçeya Erzurum Qereya Zifwa Tutkun û Bahar Göksu mêvanê me bin li herêma xwe xebatên dem Partî binirxînin. Li gorî encamên xebatên qadan, lêkolîn û anketan heta niha çi encam hatiye derxistin, çawa tê dîtin, em ê lêkolîn û nirxandinên lêkolînerê qadê Suat Ozalp jî bipirsin di vê bernameya xwe ya Hilbijartin Aktuel de. Wekî din jî hevserokên dem Partî Tuncer Bakirhan û Tulay Hatîmoğulları gera xwe berdewam dikin. Bakirhan îro li Mûşê ye. Tulay Hatîmoğulları jî îro li Semsûrê ye. Bergudanî ji heyam xwe bigihîjînin hevalên namzetên Fat Tutkun nûçên nûçên serdana Tuncay Tuncer Bakirhan û Tulay Hatîmoğulları em dixwazin bi we re parve bikin. Tulay Hatîmoğulları got em ê 31 Adarê qeyûman bişînin. Belê hema mêvanê me amade ye em destpêkê mêvanê xwe yê telefonê zêde ranewestînin. Roj baş were heval Fuat Tutkun. Roj baş, silav û rêz ji we re. Roj baş, gelek spas dikin. Em gelek spas dikin ji bo we dema xwe jî ji bo me veqetand. Heval Fuat Tutkun namzetê Hevşaredariya Qereyazî ya Erzurumê bi Bahar Göksu re. Heval Bahar ez bawer im karekî wê ye lezgîn derketiye nexweşxaneyê ye. Em ê tenê bi we re vê bernameya xwe bidomînin. Tenê hûn mêvanê me ne ji navçeyê Heval Fuat. Heval Fuat em dixwazin destpêkê de bi kurtayî we nas bikin. Belê ez wek sala 2970 li Qereyazê dayik bûm. Min perwerda xwe bi taybet li vê derê dî. Piştî wî ez zanîngeha Uludağê wek bursayê min qedand li ser sporê wek fakulta perwerdeyiyê min qedand. Demekî dirêj min mamostetî kir, mamostetiya sporê wek li ser sporê min kar anî. 2000 di wê pêvajoyê de tabî Di nav sazî û emrên sendikayê ku li ser maf û ramanê demokrasî û kedê xwe diparast, di wê derê de me cihê xwe girt. Bi taybet jî di nav sendikayê de demekî dirêj 95 de hetanî dema ku min mamostetî berda, wek endamê Eğitim Senê KESK'ê di bin hêla Sendikaya de me kar kir, karê siyasetê jî pê re kir. Wek her sendikayê jî tê de siyaset jî bêguman heye. 2019 de cara yekîm ew dem jî dema HDP de ew dem jî ez wek bûm berendam wê demê li ser şaredariya Qereyasî. Piştê wî careke din zivirîm demekî min mamostetî kir. Dîsa li Qereyazê min mamostetî kir. Çend deverê din ê bi rastî me cihê ku lê ez geriyam hebû, bi taybet li Qereyazê min mamostetî kiriye. Vê dawiyê de jî ez teqawut bûm demekî qet çend qas sabêjim pênc şeş meh berê. Dîsa li ser emrên Partiya Demê naka jî em karê xwe li ser siyasetê dimeşînin. Belê hûn Qereyazê baş nas dikin, we li wê derê xebat jî kiriye û wekî pêş hilbijartin ez bawer im li wê derê çê bibû? Ne wisa li Erzurumê? Erê pêş hilbijartinê hûn hatin hilbijartin. Belê em hewce nake em bêjin sedema ku hûn di dem partî de bûn namzed çi ne û ewqas ked daye hatine heta vê derê. Em dixwazin ji we nas bikin hinekî navçeya Qereyaz ji Erzurumê gelek navçeyên wê din hene Qereyaz gelekî li pêş e herî zêde ew derketiye pêş ez bêjim ji ber çi ye? Rastî Qereyazî û tenê ne Qereyazî, li ser em bêjin Erzirom wek li ser nasnama ku mirov mêze dike, Erzirom cîkî alê siyasî da jî cîkî taybet e. Wek herêma ku dibêjin herêma başûr, navçeyê başûr dibên ji me re. Wek Qereyazî, wek Tekman, Xinûs, Qereçoban, wek em bêjin li hêla me hinekî nêzîkî me dîsa Köprüköy heye, Xurestan heye. Wana taybet bi nasnama xwe Kurd in. Cihê ku zêdetir tê de Kurd dijîn ew jî ne. Köprüköy Xurestan e Kurdê ew ê. Ne wisa? Ew jî Kurd in belê. Ew jî Kurd in. Wek em bêjin van ciyana tevahî berê berê de li Erzurmê de em bên bi her alî de cihê ku li der hiştine, li alê kar û xebat û xizmeta tev nekirine, wek xwestine ku van hêlana yanî her hewcedariya wan bi her tiştî heye lê tiştek çênebûye, wek wisa avîtî li kêlekekî mane. Em bêjin taybet jî ji kurdatiya wan tê ev paşta şûyîna wan. Ji ber ku vê derê Qereyazî jî di van navçeyê me yê din de rastî di herêmê de cîkî pêşeng e. Yanî li ser alî siyasiyê de xwenaskirinê de cîkî pêşeng e. Ji ber vî avayî jî pir zêde li ser Qereyazî tên lîstinê. Qereyazî herêma ku em bêjin alê em min em navbera Da di wî cîkî sêyem heye di navbera wir de ne. Tekiliyê me bi bajarê dinê re jî hene. Ji ber viya Qereyazî wek siyasetê de jî berê donzdeh îlonê darba donzdeh îlonê de jî xwe nasî bû. Ew demana jî rastî li ser piya bû, pir bedelê mezin li ser lîstikê pir mezin hatin lîstin. Lê bêguman cîkî Birdoz e, yanî em bêjin birdoziya xwe wext bedelê ku daye li ser wiya jî nîşan daye. Ji ber viya jî ji bajar em bêjin li ser Erzurmê. Erzurmê ciyê ku ji xwe re paşdaxistina wî, piçûkbûna wî çiqa piçûk be bikeve hevza min, ez çiqas zordestiyê lê bikim, bi zordestiyê ve bikeve nava tiştekî nebaş, vana hene li Qereyaziyê. Li Qereyazî jî ber xwe dide, li ser piya diskine, paş de gav navêje. Di her çar em bêjin bêguman du hilbijartinê dawiyê de jî 2014 an 2019 de jî bi hejmarekî baş hevşaredariyê xwe dîsa hilbijart. Lê Bêguman bi qayûma ve, bi zordestiyê ve dest xistin, paş da xistin. Anha şaredarî dest dê qayûm de ye ne wisa? Belê, niha dest qayûm de ye. Belê. Anha rewş çawa ye? Ev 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 planê bi salan ji xwe bi sedsalan didomin em bêjin herî zêde li van bajarên sînor ên teref yên Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê berdewam dikin. Anha lîstikên îktidarê li wê derê bi çi awayî tên meşandin? Li aliyê Serhedê hin bajaran vekirî jî bi dîmen jî derket holê. Îtîfaqeke wekî ya JÎTEM'ê heye, îtîfaqeke JÎTEM'ê heye bi hemû bi hev re ji bo AKP'ê li dengan digerin û sawekê jî tirsekê jî dixin hewl didin bixin nava gel. Li wê derê çawa ye li navçeya we li Qereyazê çawa ye? Bêguman li navçeya me jî wek em bên tevayî Kurdistanê ku ew em bêjin bi gefa û bi nebaşiyê û bi zordestiyê li Qereyasiyê jî ev hat avakirinê. Wek hinek malbatê ku feodal wek feodalîzmê Qereyazî ve Qereyazî de nû ve dixwazin hîşîn bikin. Hinek em bên Naka jî bi taybet eva bi zanistî hat avakirin. Malbatê ku derxistin li ser navê eşîrtayê, li ser navê feodalîtê. Naka di Qereyaziyê de wek em bêjin ew hêzê ne başê kûr û tarî weko wan jî didin. Pişta xwe didin wan wek em bêjin li hevalê me gefa dixwin, li derdorê me Hevalên me yê ku em bêjin xebat dikin yek bi yek di hine ciya de li ser vana gefa dixwin, gefa didin, dikişînin. Ev vana hene, bi rastî hene. Li ser malbata jî em bêjin terin gunda, li hine gunda em bêjin wek alîkariya civakî we ji xwe re dibêjin kî mafekî sankî bi destê wan tê dayînê li ser wana. Yanî ew mafê ku ji xwezaya xwe bi dest xistine însana wan jî bêguman tevayî li wan jî êriş û zêdetir li ser lîstik hene naka. Ê wana jî wek qayûm hûn dizanin qayûm ciyê dizînê naka bi destê wana ew jî dixebitin kar û xebat dikin ve ewlekarî û leşkeriyê didin pişt xwe. Cur be cur hem li gunda hem em bên li ser malbata malbatê piçûk ciyê ku Hinek piçûk bin li ser wana van nebaşiya naka bi kar tînin. Qeyûm çi heya niha em nabêjin çi baş kiriye ji ber ku tiştekî baş derneketine ji destê qeyûman hemû dizî û talan in. Çi zirarên wisa ê mezin dane şaredariyê li wir jî dizî kirine çawa ye? Yanî diziya wan diziya herî mezin li der dorê xwe hinek kes ava kirine. Hinek mirovê ku em bêjin ji bi xizmetekî nebaşî ku li ber wan in, wana jî wek em dibên bi hestiya ve îşte par dike, ji her yekê re parekî derdixin. Tevahî çiqas em bên tîmê taybet, leşkerî, em bên polîs û Cihê em ên li ser xebatê ku ewlekariyê ava bûne giştika bi wan xayî dike, bi destê şaredariyê xayî dike. Ji bi wana re em bên tekiliyê ku ava kiriye bi hin hin ciya re alê ser bazirganiyê em bên hinekî ewê wan xurt in bi destê wan însanan a. Ji wan re ew pêşkêş dikin. Yanî xizmetê ku perê ku werê ji şaredariyê re wek hûn jî dizanin şaredariya mezin e Erzirom. Ji ber ku Qereyazî cîkî berfireh ye mafê wî yê ku ji şaredariya mezin werê zêde ye. Yanî em bawer dikin nêzîkiya bi vî avayî her meh nêzîk navbera 13 14 milyona de maf perê ku tê heye Qereyaziyê. Yê ku alîkariya şaredariya Erzurumê bide Qereyazî ne wisa? Li Qereyaziyê eva belê ew mafê ku hinek xebata dibirin wekî din dişînin. Tu ew kek tune yanî em bêjin ji gel re xizmetekî çêbe an em bêjin li ser riya yan em bêjin di nava gunda wek gund bûne mehelle bûne kolan naka wisa bi ew tê gotin li ser şaredariyê şaredariya mezin wisa ne lê tevayî em digerin gunda yanî ji çemûr û em bên nebaşiya riya em nikarin herin werêne cihê Erebê me dernayîne yan em bêjin nav gund da em peyatî bigerin tişkî ew tune yanî pir hem xebata li ser erdê hem jî a bin erdê bêguman çênebûye nakin yanî. Çend gundê girêdayê Qereyazî hene? Yanî Qereyazî ji taybet gir û piçûkê xwe ve nêzîkiya 143 hev ew ciyê ku anaka hene tevê Qereyazî yani gundin gomin ew in em bêjin mezra wek bi navê mezra hene ew jî bi taybet ez bawer dikim 74 muxtariya ve rê tere vana jî ku derê be jî malek be jî li ku çê bibe gund gom be jî Bêguman pêwîstiya wî bi xizmet heye. Lê bi ew jî bi destê qayûma ve tê astengkirin nahêlin herin. Baş e hûn xebata xwe berdewam dikin. Hûn çawa heya niha we li gorî xebata ku we meşand ev gundê û deverên gomên xwe xwe gihandiye wê derê we li pirsgirêkên gel guhdarî kirin ew çi dixwazin acîl çi pêdiviya wan bi çi heye hûn ji wan re hûn soza çi didin destpêkê de? Bi rastî em bêjin proje û em bêjin plansaziyê me bêguman hene me amade kirine. Lê gundî em herçî cihê ku çûne gundî û em bêjin cihê em terin bi tevayî bi hêz û coşekî mezin bersiv dide tê xwedî dertê. Li partiyê li em bêjin hevşaredarê xwe meclîsê zêdetir xwedî dertê. Daxwaziya ku em bên em pir tê ziman dibê bira qayyûm here em qayyûm bi hev re bişînin em bizanibin kî em li wê derê ne dijî wî em tişkî naxwazin. Em dixwazin piştê deh sala wek 2019 da qasa Nêzîka du sala hevalê me li ser em bêjin şaredariyê dewam kirin. Lê biborînin 2014 de dewam kirin. 2019 de qasa şeş meha man li wê derê. Yanê xizmet û karek firsend nedîn. bikin. Lê gel jî naka wî dixwaze. Dibê em dizanin kî ewra ciyê me ye. Em dixwazin werin ciyê xwe bigirînê em dikarin ava bikin. Bi her alî em bi we re ne. Bi dengê xwe ve, bi xebatê xwe ve gel bi me re ye. Em jî rewşa wan dibînin. Yanî em bên xizmet xizmetê ku werê him li ser erd him li ser bin erd bê çêkirin. Tiştê ku em bêjin hewza me de ye, destê me de ye. Em jî wana dibînin, tespîtê wana ji wan re ku dikin, ew jî baş mêze dikin, nêrînê wan baş dibin. Dizanin ku kêmasiyê wana em dibînin, tînin ziman, ew jî bi vîya kêfxweş dibin. Firsend ku hat, bêguman em ê jî ji wan re bikin wan. Belê. Li gelek deverên li gelek deveran bajar û gundan jî ev dengên ku ji derve anîne qeyd kirine. Em bêjin hêzên leşkerî û yê girêdayê dewletê her wekî din. Li wir tiştekî wisa hebû heye ku ji derve deng anîne li deveran qeyd kirine yan jî ew tenê li navenda Erzurumê bûn? Bi taybet piranî li navenda Erzurumê û Qereçanê hebûn zêdetir. Ê Qereyaziyê jî li ser me xebat kir hene. Pir zêde nînin em bêjin di hine ciya de wek em bêjin di qereqola de di ewlekarî cihê ku lê ne li wê derê hinekî gumana wan ez bawer dikim li ser qereya zî me biriye naka yanî zêdetir xebatê wan hebin jî ewî firsendê naka nabînin yanî ew ê dest bi qirêciyê hine din bikin em wî dizanin wek ew hilbijêrê ku ji derve de li ser qereya zî anîne pir zêde tun in. Baş e. Heval Fuat Tutkun, heval Bihar nekarî beşdar bibe. Em dixwazin hinekî ji xebata jinan jî ji xwe hûn bi hev re diçin xebata ez bawerim. Di warê xebata jinan de çavdêriya we çi ye? Beşdariya jinan çawa ye? Di warê ku îradeya xwe li wê derê karibin bixin meriyetê nirxandina we çi ye? Rastî jin yanê qereya zî ez dixwazim ha bînim ziman. Qereya zî de wek li ser ciwana koçberîkî pir mezin heye. Yanê pir koçberîkî qirêj heye. Pêşî vebûye koçber dibin. Wek diçin dervayê welat. Îro em bêjin bi taybet tenê Ewropa na li Amerîkayê jî pir zêde ji qereya zî ciwan terin. Ciwanê terin piranî ciwanê mêr terin. Ê ciwan û jin em bêjin a em bên salê wan pirsgirêk nîne ciwan be an em bêjin hevek salê wan pêş da bin. Piranî xebat li ser jinê milê jinan maye li Qereyaziyê de gundê wî de bi taybet. Pir zêde dixebitin. Hêviya wan wek em bêjin Li ser jinê ji partiya me zêdetir hêvîdar in, hêviyê wan hene. Pir jî bi hêz in. Yanî em bên li ser em bên qasa ku li ji wan re hêla xebatekî an alê aborî de qasa ku bikaribin jiyana xwe berdewam bikin ew têra xwe bikin. Vana ku tên qisedan kî talebê wan jî hene ji me zêdetir tînin ziman. Hinek em bên bi qurs û bi komîna ve Daxwaziyê wan tênê. Piranî jî di gunda de wek dîsa em bêjin alê wek li ser heywan û wek em bêjin zîreeta ku em dibêjin cotkariyê jî dîsa piranî jin hene. Hêviyê wan mezin in ji me. Wek nasdar in jî em bên Partiyê jî paradîgma partiyê jî piranî dizanin ewa wan heye yanî daxwaziyê xwe ji ber vî kî dibên partî hat pêşiya me vebe li ser şaredariyê herem herem cûr be cûr ciyê ku em bêjin bikaribin xwe bi kar bînin komînê jina em bên kooperatîfê jina van daxwaziyana jî ji me tên xwastinê em jî Li ser vana xebatê me ew ê çêbin. Baş e. Wekî dawî banga we çi ye? Heval Fuat Tutkun, namzetê Hevşaredarê dem Partiyê Qereyazê. Banga me em dixwazin vê pêvajoyê bi taybet hilbijêrê me yê ku li dervayê Qereyaziyê dijîn li metropola bi taybet heyanê Ewropayê dervayê welat hilbijêrê me li me xwedî derênê werênê me qeq Di hilbijartinê de dengê xwe bidin. Em gaziya xwe ji wan bi evî gaziyê em dikin. Ê a duyemîn li ser tevahî gelê me ve li ser sandoqa em dizanin her tim sîstem bi destê faşîzma akp MHP lîstika dilîze rojê hilbijera hilbijartinê. Hilbijêrê me û em bêjin hevalê me li sandoqa xwedî derênê. Ew ya jî em ê bi destê ew hevalê me yê ku cî girtine li ser sandoqa em ê perwerda wî bînin bi kar bînin. Xênî wî jî em gelê xwe wê rojê li ser sandoqa derdorê sandoqa amade hazir hazir bin ew ê hilbijartinekî baş derbas be ji bo Qereyazî tevayî Kurdistanê. Baş e. Min gelek spas dikin. Dem baş were xebat xweş. Hêvîdar im hemû bigihêjin armanca xwe bi ser bikevin dem baş were. Silav û silav û rêz we ew firsend da spas ji we re. Ser çav. Merheba Qereyazî, merheba Qereyaziya bi rengîn, merheba Xinûs, merheba Qereçovan, merheba Tatoz, merheba Horostan. Hûn tev bi xêr hatin, hûn ser sera, hûn ser çava hatin. Bahar Yaşar! Merheba Qereyazî, merheba Qereyaziya bi rengîn, merheba. Bergudanê ji ew jî dengê Bahar Göksu bû. Namzeta Hevşaredariya Qereyazı Bahar Göksu dengê wê bû. Belê ji ber karekî deqeya dawî yê Bahar Göksu nekarî beşdarî bernameya me bibe. Em bernameya xwe didomînin. Belê hevserokên Dem Partî gera xwe berdewam dikin. Tulay Hatîmoğulları got em ê 31 Adarê qeyûman bişînin. Li Semsûrê axivî bû Hevseroka Giştî ya Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan Tulay Hatîmoğulları di çarçova xebatên hilbijartinê de doh çûbû Rihayê îro jî derbasî Semsûrê bû. Hatîmoğulları li bajarokê Bulam yê navçeya Çelîkanê dest bi bernameya xwe kir. Hevseroka Giştî ya Partiya Demokratîk a Gelan Tülay Hatîmoğulları vê gera xwe berdewam dike. Belê telefona me ya din amade ez barim. Belê. Belê ku danîja mêwan nişeyê xwe bidomînin beriya wê heval Suat Özalp amade ye li ser xeta telefonê lêkolînerê qadê Roj baş ji we re heval Suat. Roj baş, spas. Gelek spas dikim heval Suat Özalp. Wekî lêkolînerê qadî em hinekî dixwazin xebata we nas bikin destpêkê de piştre jî behsa encamên xebata xwe bikin. Hûn xebatek çawa dikin di warê hilbijartinê de? Wala yanî hinekî kampanyayên lêpirsînên hene, lêkolînên hene. Ew dem dem li bajarên Kurdistanê rapirsîna dikin, anketa dikin. Em jî de tên qadê de ji gel tercîhên wan û şaredariyê dipirsin. Yanî tiştê ku em dikin ev e. Beriya niha jî we wekî tu bi xwe wekî li şirketên anketê yên Genar, Samer û Kondayê de xebitî ez bawer im. Erê Kondayê. Anha jî we hûn xebatan dimeşînin. Heval Suat dixwazim destpêkê vê bipirsim heta niha we li hûn ji bo van hilbijartinên xwe cî hûn çûne kîjan qadan tu bi xwe Te çû kîjan herêman? Te çi berhev kirin, çi dane berhev kirin, çavdêrî û nirxandinê te çi ne? Wele yanî yanî ez tiştê ku dikarim bijim ji bona Batman û Amedê ez demekî li qadê me diçim û têm yanî nava gel de me hinekî têkilî me hene. Yanî a rast yanî atmosfereke hilbijartinê wisa zêde Meriv nikare hev behs bike. Yanî her çiqas çend meh berê hilbijartinekî din jî hebû. Yanî ji wê hilbijartinê cudatir atmosferekî cuda tune. Yanî ya hema li bajarê Kurdistanê meriv dikare viya. bêje. Ji bilên Dem Partiyê kesekî ku merivê wan li qadê bibîne tune. Yanî ew qada ku em dibêjin wekî salên berê ew coş, ew heyecan ji bona hemû partiyan ne tenê ji bona Dem Partiyê ji bona hemû partiyan. Wisa xebatên ku pir zêde yeko yeko ku tu di nava gel de bigerî û xebatên hinek çalaktir ku tu bikî kêm in. Yanî em dikarin bêjin gel ji aliyekî ve jî ji hilbijartina adis bûye. Lê bi taybetî ev em bêjin girîngiya hilbijartinê ji bona gelê Kurd buha wekî din e. Her çiqas li qadê li sahayê wisa meriv coşekî heyecanekî mezin nebîne jî li encamên hilbijartina wextê ku tu mêze dikî gel Ji em bêjin ji Tirkiyê zêdetir diçe ser sanduqa û dengê xwe dide partiya xwe. Em aniha dikarim yanî bi wî hewayî bêjim. Yanî Baş e, li derve pir cuda. Li derve wisa xuya nekin jî tu bi xwe dibêje. Li gorî te hin ez dixwazim bi taybetî hin deveran pirsim tu bi xwe neçûyî lê çavdêriyê te nirxandinê te belkî hebin. Bi taybet hin deverên ku bi salan e hemû hilbijartinan de bi zorê be jî em bêjin îktidar bi dest dixe yan jî dest ser dike yan jî bi lîstikê din nahêle ku Dem Partî yan jî partiyê din bi ser bike wekî Riha wekî Çermika Amedê li van deveran çavdêriyên te çi ne? Dem Partî wekî berê ye yan jî bêtir wê tiştekî çawa derkeve? Belkî zû be jî ji heve. Yanî ev hilbijartin tabî kî ji ew ke yanî ji hilbijartinên din hinekî cudatir e. Hilbijartinên din hûn zanin yanî îtîfaq hebûn. Her kes em bêjin di sê partî wekî Cumhur Îtîfaqî û Millet Îtîfaqî hebûn. Yanî gelek partî di binên banê yek partiyekî de tevlî hilbijartinê dibûn. Lê vê carê ne wisa ye. Yanî tiştê ku ez zanim em bêjin Serheda Jorîn Qers Iğdır ne guha we ye. Dîsa akp û MHP û hinekî partiyê din dîsa Partî Nîjadperest bi hev re endam derxistine, namzed derxistine li hemberê Dem Partî. Lê em bêjin Amed, Batman, Riha û heta Çermûga bi xwe ku em bi sala ye ku ti demekî me ewk nekiriye, ti demekî partiyê me li wê derê bi ser neketine. Vê hilbijartinê de rewş hinekî hatiye guhertin. Guhertina herî mezin jî ev e, Hudapar û Yeniden Refah Partisi vê carê bi serê xwe dikevin yekê. Yanî namzetê wan hene, ji bilî namzetên AK Partiyê hene û ev partî jî ji Dem Partiyê na ji AK Partiyê dengê xwe distînin. Yanî em bêjin hîtabê heman ewkê dikin, heman tabanê, heman kesa dikin. Ji ber wê hawayî jî Hem li Riha hem jî cihên wekî Mûşê, wekî Çewlîkê li gelekî deverên ku em bêjin hem ku li hemberê dem partiyê ku partiyê din dibûn yek û hem jî bi hîle û derfetên dewletê wekî ku em bêjin dengên esker û polîsan ku bi cî dikir û ku bûye hewayî bi dest dixist, yanî vê hilbijartinê de îhtîmalek gelekî mezin e gelek devera ev rewş bê şikandin. Li hinekî ciya wekî Iğdırê, wekî Qersê ez vî tiştê nikarim bêjim lê anaha li Rihayê, bajarê mezin li Rihayê û li gelekî li hem navçeyên Rihayê hem navenda Rihayê û li gelekî ciyê din ev rewş bê şikandin ji ber ku rayê Partiyê din vê carê parve dibin, derfetên û şansekî mezin ê dem Partiyê heye. Hem Rihayê hem di hinekî navçeyên Amedê wekî Çêrmûgê, wekî Çungişê ew derfet hîn zêdetir ew dike. Ew derfet hîn zêdetir dertên pêş. Yanî meriv wî tiştê dibîne. Lê em viya ji bîr ve nekin. Yanî ew mesela dengên esker û polîsa bi cihkirina hinekî navçe û bajarên Kurdistanê ew rîsk hêja jî berdewam e. Li hemberî wê rîskê avantajekî ku min aniha got dengên AK Partî vê carê ewk dibin, parve dibin li hinekî ji Hudaparê re diçin, hinekî ji Saadetê re diçin. Ji ber wê hawa jî em bêjin hem li Mûşê, li Bilîsê, li Çewlikê, li Rihayê wê hinekî encamên hetanî aniha ku ji aliyên Kurda ve wekî ne destkeftî dihatin qebûlkirin dibe ku vegere destkeftiya û serkeftinê. Pekî ew dengên ku hatine qeydkirin ji derve ê eskeriyê ê polîsên ku ji derve li ser van navçe û bajaran hatine qeydkirin ew ê niha êdî wisa berdewam bike yan jî mesela dibêjin ew dikarin ew hêzên leşkerî ku peywirê bidin wan tevî wê kaxiza destê xwe de dibe ku herin gelek deveran dengê xwe bi kar bînin. Ev ev rewş ew ê ça bibe yanî ew ê ser sondoqan wê karibin mudaxale bikin. Mixabin yanî ew. Ew agahiyên ku em ji rayedarên dem Partiyê digirin ev rewş nayê guhertin. Yanî em bijin li gelekî bajara ji bona vî tiştê serî lê hat dayîn, îtiraz hatin kirin lê ev îtiraz natin qebûlkirin. Yanî em zanin yanî em bijin serdema din li Şirnexê û li gelek navçeyên Şirnexê û li Colemêrgê li hinekî navçe dîsa îtiraz çêbûbûn lê ew îtiraz natin qebûlkirin û ew şaredarî ji destê me çûbûn. Yanî ev car jî ev rîsk heye. Yanî mixabin yanî em bijin li gora zagonên Tirkiyê ji xwe rêyekî qulpekî dibînin. Yanî bi qasî ku ez zanim li cihên li Sêrtê li Iğdırê bi qasî 6000 a bi qasî 8000 a ew hatine bicîkirin. Dengê esker û polîsan hatine bicîkirin. Yanî ev rewş mixabin yanî tiştekî ku merivê li hemberî wî bike tune tiştê ku tu li hemberî wî bikî ku tê xebata xwe ya nava gel xurt bikî û bi taybetî jî ji ber ku dema kar e Ew karker û xebatkarên demî û ê ku li metropola dixebitin ku tu dikaribî wan ji metropola ragihînî ser sanduqa. Yanî ku tu li hemberê ev lîstika dewletê tu ew kek tune. Yanî tiştekî ku merivê bike tune, tiştekî ku tê îtiraz bikî û ku tê neyli dengê xwe bikarbînin tune. Lê li hemberê wî tê xebatê xwe xurt bikî nava gel de Û dengê te yê ku li derva ne wekî karkerên demî ku li derva ne tê wan kesa xebatek baş xebatekî bi çalaktir ji niha ve heta ji niha ve ku tê tu xwe bigihînî wan û wan dikaribî roja hilbijartinê bigihînî ser sandoqê wan yana mixabin yanî hinekî dever em zanin yanî ku tu xebatek Tu hinekî xunekî jî nînava gel dengên no negirî û tu xebatkarên karkerên ku li dervayê bajarên te neynî ser sindoqa ew rîska ku em wan şaredariya hinda bikin heye. Yanî hetanî ana ez dikarim bijim li Sêrtê ew tişt qet nehatibû yanî dewlet bi ser neketibû. Lê ev car wekî bajar ji xeyn ji navçe wekî bajar Dewletê ez zanim li ewkê jî kiriye, li Sêrtê jî bi qasî 6-7000 deng bi cîh kiriye. Lazim e ku haya rayedarên dem Partiyê ji viya hebe û li wê gorê pozîsyonek bigirin. Tabî ew hinekî bi vî awayî îktîdara AKP'ê ew lîstikê xwe yê ku berê veşarî dikirin yan jî sextekarî û bi derewan dikirin niha resmî kir, rewa kirin yanî. Hem resmî kir hem jî bi vî awayî rewa dike. Heval Suat ez dixwazim wekî din bi giştî ya li giştî li Tirkiyeyê jî û Bakurê Kurdistanê jî çi tê gotin di anketên anketan de encamên wan li gorî wan nirxandinê we çi ne wê 31 Adarê rewşeke çawa derkeve? Yanî Hinekî zor e yanî a rast kes li benda tiştekî guhertinekî mezin nîne. Yanî her çiqas her kes ji bûna AK Partî an ji bûna Erdogan dibe ev hilbijartina wî ya dawîn e. Yanî dibe ku em bêjin hinekî tiştên ewtir li gora daxwaza wî hinekî tiştên meztir bên kirin. Yanî li gora em bêjin bajarên mezin hinekî ku bi dest bixin wekî din yanî elbette ki hele ewkekî wan heye hewldanekî wan heye. Lê bi qasî ku ji sahayê qasî ku meriv çapemeniyê dişopîne qasî ku kampanyayên şîrketên rapirsîna ku meriv li encamê wan mêze dike û li fikr û ramanê wan mêze dike tiştê ku em bi xwe li qadê dibînin li Bakur dibînin ya jî li Stenbolê têkiliyê me yê ku hene em wan re dibînin a rast tiştekî pir zêde ew ê ne neguhere. Yanî dibe ku li hinekî bajara em bêjin CHP hinda bike bikeve destê AK Partiyê lê li hinekî bajara jî ji ber em bêjin bilindbûna dengên Refahê û heta hindik be jî ê ew kê ê Hudaparê bive em bêjin ew ew dengên ew şaredarên ku di destên AK Partiyê de ne bigihîjin destên hinekî partiyê din wekî İyi Partiyê ya jî CHP yanî bi giştî kes li benda guhertinekî mezin nîne bi a min. Yanî ew hinekî bajar elbette ki hem ji bûna bajarên Kurdistanê hem ji bûna yên Tirkiyê ew hinekî bajar dest biguherin lê yanî ew ê her partî di sê ciya hinda bike di sê ciya jî bi dest bixe ji ber wê hawa jî yanî ser siyaseta Tirkiyê ya giştî meriv ez ne di wê baweriyê de me ku encamên vê hilbijartinê ser siyaseta giştî ya Tirkiyê encamekî cudatir derxe holê. Baş e. Baş e gelek spas dikim heval Suat Özalp lêkolînerê qadê. Gelek spas xebat xweş te. Spas. Değerli seyirciler, genç arkadaşlarım. Sevgili gençler, bu çağrım özellikle sizedir. İşin. Seçilen açından dolayı il dışında olan, metropollerde olan insanımızı, kardeşimizi, Akrabalarımız, eş, dost, arkadaş. Komşumuzu arayacağız, gelip oylarını kullanmalarını isteyeceğiz. Bu konuda sizlerden destek talep ediyoruz değerli halkımız. Çağırdığınız arkadaşların cebinde parası yoksa, imkanları el vermiyorsa ne yapsınlar? En yakın dem il ilçe örgütüne gidin. Sıcak, kaçak, güzel bir demli çaylarını içsinler, biletlerini alıp oylarını kullanmaya gelsinler. Oy kullanmalarını bizler sağlayacağız. Bu saatten tezi yok, Telefon rehberinizi taramanızı istiyoruz. Her bir haram seçmene karşı iki tane hak helal seçmen taşımak bizim boynumuzun borcudur. Bergudarnê ji ev dengê hevserokên Dem Partî Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan bû ev bang ji bo ew kesên ku ne li cihê ku dengê xwe di hilbijartinê de bi kar bînin ku ne li wî cihî ne dixwazin ku her kes ji anha ve yên ku heta niha nekirine herin tavilê serî li buroyên hilbijartinê bidin û ji bo çûnê jî alîkarî wê alîkarî ji bo wan were dayîn. De Tuncer Bakirhan dibêje şandina wan û bilêta we ji xwe deynê me ye, deynê stûyê me ye. Herin tavilê buroya hilbijartinê ya herî nêzî we yan jî dem Partî ya herî nêzîkî we û ji bo bilêtê alîkarî bixwazin û ji bo şandinê wê dem Partî we bibe û we bîne dîsa cihê we ji bo ku hûn karibin dengê xwe roja 31 Adarê bi kar bînin. Belê her kesê ku xwe xwedî wijdan dihesibîne vê bangê li hemberî vê bangê rabe ser piyan û vê peywira xwe bîne li hemberî wan lîstikên lîstik û dek û dolabên fermî û ne fermî yên îktidarê yên akp MHP ev karê her welatparêzî ye. Belê me axaftina Tulay Hatîmoğulları di nîvî de mabû. Tulay Hatîmoğulları li Semsûrê bang li gel kir. Ewil kesên di erdhejên Mereşê de jiyana xwe ji dest dane bi bîr anîn got ku wê wan jî ji bîr nekin û got weke keseke ji Hatayê min jî mîna we êşa erdhejê kişand, gelek xizmên we di bin kavilan de man, êşa herî mezin ew bû ku tevî me dengê min xelas bikin. Dibihîst jî tiştek ji dengê destê me nedihat. Ji ber ku ekîpman tune bûn, em li dijî dewletê bi hêrs in. Makîneyên pêşkêşî çeteya pêncan hatin kirin, ji bo rizgarkirina mirovan seferber nekirin. Lewma bi hezaran kes mirin. Me ev êş ji bîr nekiriye û em ê ji bîr jî nekin. Di belavkirina alîkariyê de jî cihê karî hat kirin, alîkarî nedan gundên elewiyan lê bi saya piştevaniya civakî me xwe gihande wan. HDP xebitî û tora alîkariyê ava kir. Dema em diçin ser sindoqan dê erdhejê bînin bîra xwe û wisa em ê biçin ser sindoqan, em ê kesên ku ev tişt bi me dan jiyîn hesabê wan ji wan bipirsin. Tulay Hatîmoğulları girtina endamê Meclîsa Partiyê Îzzet Karada ku wê wê demê ji ber kampanyayên alîkariyê hatibû girtin jî bi bîr xist. Got, Yên ku piştevaniyê aciz bûn, hevalê me Îzzet Karada girtin li Semsûrê pir xebitî lê niha girtiye. Em wî silav dikin. Partiya muxalefetê ji gel re dibêje, wî qeyûm were tayînkirin lewma dengê xwe bidin me. Dengên me ji bo tu kesî naçin. Gelê me gelekî têgihîştiye û li tu deveran gelê me wê bi van lîstikan nexape. Em ê 31 Adarê ji zîhniyeta qeyûm re bibêjin na. Em ê ji bo xizmetê ji Bûlamê re bikin bên. Dem Partî wê gelek şaredariyên bajarên mezin bi dest bixe. Em ê şaredariyên qeyûm lê hatine tayînkirin dîsa Bistînin, em ê hemû pirsgirêkên navçeyê çareser bikin û wê ji bo jinan qadên îstîhdamê jî biafirînin. Tulay Hatîmoğulları got, Xelkê Bûlamê debara xwe bi tûtinê dikin lê îktîdarê kotaya danî ser û rê li ber hilberandina wê jî girtiye. Gelo ev gel heke dest ji hilberandina tûtinê berde wê çi karî bike? Xelk bi birçîtî û xizaniyê re rû bi rû hatiye hiştin. Ji bo piştgiriyê bidin çandinî û sewalkariyê em ê ya ji destê em ê bikin. Em ê ne tenê projeyên îmarê ji bo ev der pêş bikeve hemû derfetên xwe seferber bikin. Em cihê kariyê di navbera gel de nakin, em ê rê nedin projeyên AKP'ê yên civaka Elewî tune dihesibîne. Hevşaredarên me li Bûlamê, Bûlam jî gelek ji demê tê. Em ê li vê qadê govenda serkeftinê bigerînin. Berguda Nîja Tuncer Bakirhan jî got em ê kesên ji zimanê me re dibêjin zimanê ku nayê zanîn têk bibin. Hevserokê Giştî yê Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî Tuncer Bakirhan jî di çarçova xebatên hilbijartinê de li Mûşê serdanê xwe berdewam dike. Bakirhan û şandeya pê re ewil çûn navçeya Têlî. Li vir bi gel re hevdîtin kirin û piştre jî derbasî bajarokê Lîzê yê navçeya Kopê bûn. Bakirhan û şandeya pê re piştre derbasî navçeya Kopê bûn û tev li hevdîtina bi gel re bûn li vê derê li ser cadeya Înönü bi hezaran kes tev lê bûn. Tuncel Bakirhan li vê derê axivî, got ku ev du serdem in qeyûm davêjin ser şaredariya navçeyê û got dema me şaredarî bi dest xist em ê hesabê nelirêtiyan hatine kirin bipirsin. Kop di sekeratê de ye. Qeyûm li şûna xizmetê bo gel bike, neguhêzbaran difiroşe. Tirkiye jî nekarî van têr bike. Xweha eniya kedkar, ziman, karker û kurdan jî nekarî van têr bike. Bi domdarî Tuncer Bakirhan wiha got, Riyên 21 gundên Kopê tune ne. Ka we digot qeyûm xizmetê dike? Li taxên Şehîtlik, Zafer û Înönü qenalîzasyon tune ye. Baş e lê qeyûm bek çi dike? Li şûna ku karê xwe bike li pey diziyê ye, li pey firotinê ye, dijminatiyê li zimanê kurdî dike. Em ê kesên ku ji bo zimanê me dibêjin zimanê ku nayê zanîn têk têk bibin. Namzetê AKP'ê dibêje qey wê bikaribe bi riya burokrasî û bikaranîna derfetên dewletê xelkê Kopê bikire. Xelkê Kopê nayê firotin. Hêj li vir yek kesî bi pereyan were kirîn jî ji dayik nebûye. Tuncer Bakirhan gotina Serokkomarê AKP'ê Tayyîp Erdogan bi bîr xist got, Em ku gotibû em berê xwe bidin heqîqetê û heqîqetê biqîrin û xwe sererast bikin. Û got, Ma kîjan aliyê we rast e û dirust e? Heke em heqîqetan vebêjin, wê em ê nekaribin du rojan vebêjin. Weke ku tehemula wî ji bo rexneyan hebe xwe nîşan dide. Bi îdiaya heqaret li serokomar kirine, zarok tên darizandin. Bi hezaran doz hatin vekirin. Çima? Ji ber ku ew rexne kirine. Heke heqîqetê bixwaze, bila bê meydana kopê û em rastiyan jê re bêjin. Dev ji dijminatiya li kurdan û kurdî berde. Dev ji zîhniyeta tayînkirina qeyûman berde. Ji tifaqa JÎTEM'ê derkeve, dev ji veguhestina hilbijêrên gerok yên dişînin bajarên me berde. Hevalên me yên di doza Kompasê ya Kobanê de jî hatine girtin, berde. Tuncer Bakirhan axaftina xwe wiha qedand, Nebe hûn bibêjin em ji xwe vê derê bi dest dixin û beravajî vê divê hûn derî bi derî bigerin. Dengekî zêde yê li Kopê bila bibe bersiva herî mezin. Bi vê boneyê ez bangî Kurdên di nava partiyê din ên siyasî de jî dikim. Partiya ku hûn bûne namzetê wê li meclîsê heqaretan li Kurdan dike û dengê me dibire. Tu heqaret neman ku li Şêx Seîd nekirin. AKP'ya ku hûn bûne namzetê wê ji bo herêmên Kurdan dibêje terorîstan. Ez we tevan vedixwînim dem Partî. Berê hêja min li vê derê hatin dawiya bernameya hilbijartin aktuel tenê nûçeyeke min ya din heye dixwazim bo re parve bikim dervey hilbijartinê. Leşkerên Tirk û pasewanên sînor ên Iraqê li ser planên nû yên dagirkeriyê civiyan. Beriya çend rojan şandeyek ji leşkerên Tirk û şandeyek ji pasewanên sînor ên Iraqê di bin navê Pasewanên Sînor ên Iraqê de ku teva efser û alîgirên PDK'ê ne li hev civiyan. Wezareta Parastina Dewleta Tirk a Dagirker Yaşar Güler jî îro daxuyaniyek da, got, Şandeyeke me û şandeyeke pasewanên sînor ên Iraqê ji bo sînorên Herêma Kurdistanê civiyane. Êdî wê operasyonên me yên li nava xaka Herêma Kurdistanê bi hemahengiya li gel hêzên Iraqê pêk werin. Çavdêrên siyasî destnîşan kirin ku hêzên çekdar ên PDK'ê beriya niha bi alên Iraqê li sînorê bakurê Herêma Kurdistanê hatibûne bi cih kirin. Wezîrê Karê Ewlekariyê yê Tirk Yaşar Güler jî gef li desthilatdariya Iraqê xwaribû, gotibû, Em li benda bersiva desthilatdariya Iraqê ne, eger Iraq hevkariyê bi me re neke, em ê wan di aliyê bazirganî û avê de ceza bikin. Berguda nêjayên Radyoya Dengê Gel em bi vî awayî hatin dawiya hilbijartin aktuel sibehê di heman saetê de em ê li vê derê bin. Dem baş were. Değerli seyirciler, genç arkadaşlarım. Sevgili gençler, bu çağrım özellikle sizedir. İşinden, aşından dolayı il dışında olan, metropollerde olan insanımızı, kardeşimizi, Akrabalarımız, eş, dost, arkadaş. Komşumuzu arayacağız, gelip oylarını kullanmalarını isteyeceğiz. Bu konuda sizlerden destek talep ediyoruz değerli halkımız. Çağırdığınız arkadaşların cebinde parası yoksa, imkanları el vermiyorsa ne yapsınlar? En yakın dem il ilçe örgütüne gidin. Sıcak, kaçak, güzel bir demli çaylarını içsinler, biletlerini alıp oylarını kullanmaya gelsinler. Oy kullanmalarını bizler sağlayacağız. Bu saatten tezi yok. Telefon rehberinizi taramanızı istiyoruz. Her bir haram seçmene karşı iki tane hak helal seçmen taşımak bizim boynumuzun borcudur. Bernameya taybet. Endama Komîteya Rêveber a PKK Hêlîn Umît bû mêvana bernameya taybet ya Medya Haber. Hêlîn Umît li ser tecrîda giran a li ser Rêber Apo û têkoşîna li dijî tecrîdê, 8 Adarê û berxwedana gerîlayên azadiyê nirxandinên girîng kirin.